Piştî kuştina rêberê Hizbullahê Hesen Nasrallah li Lubnanê meha borê li kolanên Îdliba Sûriyê pîrozbahî çêbûn. Nasrallah ji aliyê İsraîlê ve hat kuştin ku ew li Sûriyê bi gelemperî wek dijminekî tê dîtin. Lê li vir li beşa dawiya Sûriyê ku di destê hêzên serhilderdê ye jî Nasrallah wek dijmin tê hesibandin ji ber ku Hizbullah hevbendê hikûmeta serokê Sûriyê Beşar el-Esad e. Li İdlibê bi milyonan derbiderên şerê Sûriyê dijîn ku ji 2011 vir ve zêdetirî 350,000 sivîl hatine kuştin. û hîn bombe li vê herêmê dibarin. Herçiqas piraniya cîhanê şer ji bîr kiriye jî. Pişkirên herî berbiçav yên hêzên Esad, Rusya, İran û Hizbullahın ku pir caran di nav malbatên li vir de mîna mîlîtanên Şia têne binavkirin. نحن اللي دفعنا على الهجرة ام نچارمان کو جبر ایریشن اسمانی بمباران توپان دزدرێژیا rejimê û militanên şîal sergundê me birevin. Li Gazayê Wezareta Saxdemiyê dibêje ku zêdetirî 43,000 sivîl hatine kuştin. Ji dema ku Hamasê di cotmeha 2023 de êrişê İsraîlê kir û 1200 kes kuştin û bi sedan kesên din jî revandin. Xebatkarên alîkariyên mirovahî yên li Bakurê Rojavayê Sûriyê dibêjin şerê di navbera İsraîl û Hamasê de hestên hevlêyev zêde kiriye. Ji ber pişkiriya berbelav û dilsoz ji Filîstîniyên di nava şer de. سببت عنا اختلاط كتير كبير هەستێ me pir tevlî hevin. Em kuştina hovên ku gelê Sûriya kuştîn û Sûriya wêrankirîn kêfxweşîn. Li İsraîlê ew kuştin û birayên me jî yê Filistînî jî dikujin. Bi gotina birayên me, mabesta wê Ereb, Misilman û qurbaniyên sivîl yên şerên navneteveyî ne. Rêberên Koma Serhilderan ku piraniya İdlibê kontrol dikin dibêjin ku şerê dî jî Hizbullah li Sûriyê didome. Tevî ku hêzên Hizbullahê şerê İsraîlê dikin. نعم نحن على عداء ام و حزب الله dijmînin hevin û ew yek bi tu carî neguhere. Ji hemê dawiya li ser Bakurê Rojavayê Sûriyê vir ve em ji bo derxistina dagerkeran tevî Hizbullah Îran û Rusyayê dixebitin. û dema ku li Lubnanê rewş xirabtir dibe, hevdem krîza mirovayî ya li Sûriyê jî her sal xirabtir dibe. Bi 1.2 milyon derbider û zêdetirê 1500 kuştiyan. Alîkarî pir têmbûye û çavkaniyên kesanê jî zûda qediyane. كل هالناس عايشة تحت الشوارع Xelkê vir di nava kunan da dijîn. Havînê mîna ku em nava agir dane û zivistanê jî mîna ku em nava cemedê dane. Hüseyin dibêje ku tevî êş û azarên xwe malbatên li vir ji bo jiyan û xeyalên hinda yên li Gazayê xemgînin. Her wiha ew dibêje ger karîba ew ê bi xwîna xwe piştiriya wan dikira. Ji bo raporta Mawiya Etraş û Heather Murdock, Özlem Yasak, Dengê Amerîka.